Silav êvar baş hevano ev bernameya me ya yekem ya sala 2026 pir zû hat ev sala nû heqetin sala 2025 çawa derbas bû nizanim pir zû herekî belkî li gor emrê me belkî şert û şurtên jiyanê ye nizanim ama dohmîna ku serê salê ve dîsa bû serê salê derbas dibe. Mixabin nûçeyên xêrê ku mirov pir bixwaze ji we re ragîne yan jî karibe ji we re ragîne pir kêm in. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hêviya min hê heye, baweriya min jî heye. Yani ez divê qenaetê de me ku di sala 2026 de Rojavayê Kurdistanê digêje statûya xwe. Yani ez divê baweriyê de me îşaretê wî jî hene hêzên koalîsyonê, hêzên navdewletî eleqedar dibin bi vê mijarê re. Yani qasî ku em dibihîzin ji qeda navdewletê wî Meyla Amerika li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Tiştekî wisa çê dibe. Dewleta Tirk mecbûr e qebûl bike. Got nedin dewleta Tirkê. Yani li ser wan maba hevan nû ev 100 salin mala me xwe xirab kiribûn. Xirabkirine jî em hêviya xwe bi dewleta Tirkiyê ve girê nadin. Tucar. Yek ferdekî rêveberiya dewleta Tirkiyê jî menfaetên Kurdan naxwaze. Wê derê de şik û şupa metûne ye. Gefê wan hene, tehdîtê wan hene ya roja yekem ya salê ye mirov radibe cîranê xwe tehdît dike. Merû gef li hemalatiyê xwe dixwe. Yani ew xwasa kêm aqilin. Stratejî çi ye nizanin, siberroj çi ye nizanin, maqûlî medeniyet çi ye nizanin. Em jî hêz û quweta me teqeta we metûne em nîşanê wan bidin ha. Em nikarin. Em bi xwe re eleqedar bibin, em bi însanê xwe re eleqedar bibin, em bi wan re hêza me tune em kedî bikin cîranê xwe. Em dîsa jî rêz û hurmetê xwe nîşanê cîranê xwe didin û em derbasî meselê dibin. Hevan no? Niha hatibû plankirin mîtingek çê Bel Amedê ji bo ku cîranên me karibin hinek gavên maqûl bavêjin ku di çarçoveya mafê azadiyê de Rêzdar Abdullah Öcalan serbest berdin. Mafê hêviyê jê re dibêjin. Yani mafê hêviyê, mafê azadiyê merû bikaribe bixe pratîkê ku Rêzdar Abdullah Öcalan bikaribe derkeve derva nava milletê xwe, nava hevalê xwe êdî şer dide sekrandin, pêvajiyê bi pêş dixe, bi rayedarên dewleta Tirkiye re dikeve diyalogê, bi hêzên Ewropayê re, Amerîka re dikeve diyalogê êdî ew mesela wî ye. Ama beriya her tiştî Öcalan divê li derva be. Evaya şertê yekem û şertê bi tenê ê tevgera Kurd e. Ji bo ku bikaribe piştgirî bide pêvajiyê. Ez ji we re bêjim. Tevgera Azadiya Kurd yani bi navekî din Partiya Karkerên Kurdistanê niha heta ku Öcalan serbest neyê berdan tu tiştekî di pratikê de nake. Yani divê em vêya bizanibin li gorî wî hereket bikin. Îja mîtînga ku hatibû amadekirin roja çarê mehê çê bibiya betal bû. Sebeb wî dibêjin ji ber şertên hewa xirab. Yani pir neket serê min. Yani ji ber şert û mercên xirab ên hewayê dibe. Mîtînga ku ya jî meş û mîtînga ku hatibû plankirin roja çarê mehê li Amedê çê bibe hatiye paşxistin. Ya bi qasî ku em Kurdan nas dikin yani dîsa jî ez ser qirara wan bimînim tiştekî lê zêde nekim lê bi qasî ku em Kurdan nas dikin Kurd ji baranê hez dikin, ji berfê hez dikin, ji hewa sar hez dikin û wextê ku mesele bibe azadî, mesele bibe mafê hêvî, mesele bibe Öcalan, mesele bibe Kurd û Kurdistan, milletê Kurd sermayê godar nake. Yani em wî dizanin. Wextê berf hebe rêgirtî bin êdî ew meseleyekê dine. Em tiştek lê zêde nekin, em bêjin temam. Ji ber şert û mercên hewaya xirab, mîtînga li Amedê a çarê mehê betal bûye. Em wisa bawekî fermî bibêjin û derbas bibin. Tuş nabe. Em hêvî dikin ku li Bakurê Kurdistanê mîtîngek pir mezin çê bibe, milyon însan tê cih bigirin, milyonan însan tê cih bigirin û sê-çar madde, sê-çar xalên esasî tê cih bigirin. Wextê ku ev serbestiya Öcalan, Aselhedîn Demirtaş, serbestiya hemî însanên me ê di zindanê dewleta Tirkiyeyê de wextê ku di pratikê de pêk hat, piştî wî divê dî em bimeşin ji bo tiştên
mafê netewiyê Kurda hema pir nezîre 4-5 xal merov ji xwe re bike esas û ji bo wan bimeşe ez dibêjim qey êdî ew roj divê werin pêdiviya me jî pê heye niha berê ku ez basa vê meseleya Swîsrê bikim hevano niha qesedê daxuyaniyekî daye weke deqeya dawî jî hûn dikarin bibînin navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê bi daxuyaniyekî îddiayên ku hêzên wan êrişê hin deveran kire derewandin di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku hin aliyan nûçeyên dere û ên di derbarê çalakiyên hêzê me de di destpêka salan nû de belav kirine wan aliyan îdia kiriye ku hêzên me bi balafirên bê mirov qaşo êrişê navendên firqeya hevdan kiriye ew jî dikeve derdora bajarê Reqayê tiştekî wisa tune dibe hin îdia jî hene ku hêzê me bo Kemal bombebaran kirine na ev nûçe derewin tu eleqa me bi van çalakiyan yan jî bi van êrişan tuneye nûçeyên ji rastî dûr in hêzên me diyar dikin ku em di her warî de amade ne van îdayan eşkere bikin aliyên li pişt van îdayan dibe berpirsyarên armanc û encamên wan dibînin tê çi manê nizanim yani me eleqa me pê tune êdî kî kiriye kî êrişê kî dike mesele wanê navxwayî jî hene hevano mesela wî rojê li Şamê êrişê hevkirine lê nûçe nehat piştrastkirin dîsa li Helebê doh bi şev bombeyekî teqiya encama wî jî pir nehate eşkerekirin em zanin mirî hene birîndar hene lê derveyî taxê Kurdan bûn ew bixwe di nava xwe de êrişan pêk dîne şerê wanê navxwayî heye li Tirkiye jî tiyatro ez naxwazim heqaret li tiyatro jî bikim hakikaten pir zehmet e mirov biaxive mirov tiştek dibêje weke heqaretekî li huner jî mirov dikare bibîne ez naxwazim bêjim tiyatroye dewleta Tirkiye li hember qaşo Daişî operasyon daye dest pê kirin yek ji wan kesê ku min dît di wê bûyera hovane ya şewitandina saxî ya eskerên Tirk de cihî girtiye ev kes zû daye li Tirkiye dixebite belkî jin û zarê wî heye malbata wî heye dewleta Tirk hayedar e ji hebûna wan lê tînin dixin stûyê kampa Holê ya li Rojavayê Kurdistanê dibêjin ev kes ji kampê hatine hemî Daişî hatin girtin ketin kampê yani eleqa wan bi Rojavayê Kurdistanê tune çapemeniya dewleta Tirkiye ji xwe re tiştan wisa diafirîne em zanin ku kampa herî mezin ya Daişiyan li Tirkiye yani Tirkiye bixwe hem biye baregeh hem biye kampa Daişiyan ji destpêkê ve yani dema ku Daeş êrişê Kobanê kiriye êrişê Rojava kiriye ji wê demê ve dayîn û stendinê dewleta Tirkiye û Daişê bi hev re heye ji ber vê em wan aliyê de rehetin em ji xwe piştrastin em ji miletê xwe jî piştrastin li evê jî li Sûriyê jî şerê wanê navxwayî çê dibe êdî dewleta Tirkiye dixe nava hereketê çi ye ew meselekî din e niha gefên dewleta Tirkiye hene elbet em ê ji we re ragihînin lê pêşî ez dixwazim deqekî erê yani em dizanin ku Tirkiye tema bînim ser ekranê şaredariya Mûşê Qursa Kurdî vekiriye ew jî tiştekî pir muhîm e em dibêjin bila aqûbet li serê hemî şaredariyan bihevanna ez bixwe li Mûşê hatime dunyayê li Vartoyê kêfa min tê tiştê wisa dibihîsim niha em hinek behsa Swîsrê bikin hevanna doh êvarê saet 1:20 yani serê salê derbas bûye em ketine sala nû 2026 saet û 20 deqe derbas bûye ji nişka ve li Kiran Montana hema gundekî mezin em bêjin gundek mezin e weke navçe bifikirin li serê çiyê ez jî pir cara çûme wê derê
li serê çiyê cihê digre deverek turistik e li wî gundê mezin ji ber ku serê çiyekî pir mezin e ji wê derê ve mirov dikare li çiyayên spî yên alpan temaşe bike. Di nava gundê jî golek mezin heye. Xaniyên wê derê jê ra dibêjin şale. Şale ji daran çêdibe. Bînek pir xweş tê. Xaniyê wan bi giranî ji daran çêdibe. Zû şewat, zû dişewite. Darê çamin jî. Îjar xaniyekî bifikirin sê çar qat e, hemî otel e, binê wî jî duplex e, bar e. Bara şevê ye. Ji bo serê salê bi taybetî amadekirine. Ez hema dengê min tê we ne? Baş e. Dengê min tê we. Lukas mala te ava. İja du êvarê hevanna şahadên bûyerê dibêjin. Dibe em çûn saet 1:20 qeder bastibû. Me xwest em jî li wê barê rûnin biqasî 100 kes tê de hene. Niha qata zemîn normal bar e lê ji bo serê salê taybet tê de müzik heye, alkol heye, dans heye, kêf heye, şahî heye. Qata binî jî heye. Qata binî xirab e. Herî kêm 5-6 kes jî qata binî dane. Qata Bodrumê. Deriyê ewlekariyê tune ye, deriyê şewatê tune ye. İnsan tê dane, ji bo bikaribin derbikevin divê werin di hundirê restorantê re derkevin derva. Muheqeq tê de carê jî kişandine belkî serê salê ye. Wê çawa be? Bi qasî ku em dizanin, min îro li nûçeyan godar kir, şefê ewlekariyê dibêje, rojnamevan jê dipirsin dibêje hûn çawa zanin, hûn çawa emînin ku ne çalakiyekî ye. Ne çalakiya bombe ye. Dibe em çawa dizanin şewat ji ber teqînê derneketiye. Teqîn ji ber şewatê derketiye. Wisa îzah kir. Çima? Pêşî şewat çê dibe, xwedîgîne gazê, paşê gaz diteqe. Wextê ku alav bi bînayê dikeve, gaz e. Gaz e. Teqînek pir mezin çê dibe. û însanê di binî de nikarin derkevin. Ev ê ber derî, ev ê di qata zemînê de hin kes ji wan dikarin derkevin derva. Îja ev zarokin. 17-20 salî ne. Belkî 18 salî mezintirin em bibêjin. Ji ber ku ewlekarî heye li pêşiya derî, nahêlin însanê 18 salî biçûk bikeve hundir. Ew şahid pir xweş îzah dike. Mesela divê me xwest em bikevin hundir, ji me re got her mase divê karibe 1000 frank dayne wisa bikeve hundir. Wisa serxwe jî çûne. Halbikî ne wisa ye. Ji ber ku pir însan dixwazin bikeve hundir, sar e sermaye jî pir însan xistine hundir, tijî kirine. Yani ji standartê zêdetir, ji ewa wî zêdetir, kapasîta wê barê zêdetir însan xistine hundir. Şewat derkeve jî wisa dibe. Ez hema nûçeyê ji we re bixwînim qasî ku me ji ajansê navnetewî girtine. Li navenda gundê Crans-Montana ya Swîsre di şahiya serê salê de şewat derket bû sebebê karesatekî li gorî agahiyên destpêkê ji 40 zêdetir însan tê de mirine. Dibêjin erê wisa ye. Zêdetirî 100 kes jî birîndar bûne. İnsanên birîndar me dîtin de ekranan de hatin lê rûyê wan nîşan nadin. Erê li wî bajarokekî lûks e Crans-Montana ê kantona Valais. Dikeve nêzê Siyonê. Ew trajediyekî pir mezin e. Di destpêka sala 2026 de çêbû. Navê barê jî Constellation. Erê. Turîst diçin wê derê zarokên me yê Cenevrê, yê Lozanê, ê Siyonê hema diçin wê derê. Belkî ji dûr jî hatine, belkî ji İtalya jî hatine. Ji ber ku Wezareta İtalya jî daxuyanî daye, xuyayê însanên wan jî li wê derê ne. Li wê derê ji bo serê salê kom bibûn, şewat derket. Di dema şewatê de herî kêm dibe 100 kes hebûn ama em zanin ji 100 kesî zêdetir jî însan hebûn. Li gorî gotinên şahadên bûyerê garsonekî şûşiyekê ku mûm vêketî bûye li ser milê xwe gerandiye. Ew jî bûye sebebê agir û paşê jî bi wî agirî re êdî gaz teqiyaye. Di encama belevbûna bilêz ya agir de êdî ew xanî hildiweşe. Qelebalixîya li hundir dikeve nava panîkê, dixwazin derkevin derva, pê li hev dikin.
û zayet pir mezin dibe. Hevan. Yani hejmara miriyan çilî zêdetir e, wisa dibêjin hêzên polîs, berdevkê polîsê kantona Valê piştrast kir ku bi dehan kes mirine, diyar kir ku ji ber şewata giran laşê qurbaniyan tevşewitîne, yek kizir nayê naskirin. Hatta berpirsyareke dibêje ew dozger ji bo ku em bikaribin nasnameya miriyan tespît bikin divê bi rojan ji me re wext lazim e, alîkarî ji kantonên derdorê jê xwestine. Mesele bi êşê hevanû ez qet dirêj nekim. Lê meseleyekî din ya bi êş heye. Yani welhasıl niha ew bajarê turîstîk kiran Montana edî bi wê felaketê wê were ziman wê were naskirin pir heyş bû. Halbuki dema bîna mirovan teng dibû pir bilind e. Bawer dikim 1500 ji behrê 1500 metre bilindtir e. Ji wê derê wextê temaşe dikî temamê çiyayê Alpan ku dikeve navbera sînorê Swîsre û İtalya hemî li ber çavê te ne pir xuya ye, vekirî xuya ye. Wisa ye, heyet wisa ye, mirov tedbîr negire. Rojnameger, nivîskar Hüseyin Akyol wefat kir. Ji xwe nexweş bû hevalno. Nexweşî wî hebûn, xwîn çûbû ser mejiyê wî, ji nişkeva rakirin nexweşxanê lê aniha ancak du mehan karî li ber xwe bide. Beriya çend mehan xwîn çûbû ser mejiyê Hüseyin Akyol ji wê rojê ve di beşê çavdêriya Hûr de tedavî dibû. Rojnameger Hüseyin Akyol heftê salî bû li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. 36 salên xwe di nava xebatên çapemenî nivîskariyê de derbas kir. Çapemeniya Kurd de xebitî. Ya rastî Kurd e Tirk ez baş nizanim lê tê bîra min nayê bîra min heye. Weke rojnameger dixebite. İnsanek pispor bû. Cenazê Akyol wê sibê were defin kirin. Saet 10:30 de merasima cenaze wê li sehneya Yilmaz Güney ya şaredariya Çankayê be. Saet 4 de jî definkirin li goristana Karşıyakayê be. Piştî merasima definkirinê wê li şaxê Komeleya Mafê Mirovan İHAD ya Enqereyê sersaxî wê werin qebûl kirin. Em jî ji malbata wê re ji hevalên wê re sersaxiyê dixwazin. Mesela em pir dixwazin hevan nûçeyên xêrê bi were parve bikin ama dîsa jî binêrin. Li Îranê li gorî saziyên eleqedar di sala 2025 de hêjmara kesên ku li Îranê hatine darvekirin ji aliyê edaletê ve hatine darvekirin, ji aliyê dewletê ve hatine kuştin bi biryar 1500 derbas bî. Ev li gorî salên borî pir bilind e. Ji dawiya sala 1980 vir ve yani zêdetirî 35 salin cara yekeme rejiyekî ew qas bilind ya darvekirinê heye li Îranê. Cara yekeme. Heta niha di biniya 1500 rabû. İran hevan dewletek rezîl e, millet tî û birçî ye, xela heye. İnsan hem ji aliyê dewletê ve tê cezakirin, tê darvekirin û ew mîna ku nebesibe îja bi birçîbûnê tê terbiyekirin. Di encama birçîbûnê de, di encama kêmasiya dermanan de jiyana xwe ji dest didin. Zarok perîşan in. Gund hene elektrîk tunene li wan de re. Îja li Rojatê Kurdistanê jî li Îranê jî 5-6 rojin pêleke çalakiyan dest pê kiriye weke jin jiyan azadî lê dî ev ne siyasî ye. Yani ev bi temamî ji ber birçîbûnê ye, ji ber xizaniyê ye, millet serî rakiriye. Tabii ew jî dikeve çarşova siyasetê mirov bixwaze nexwaze. Supayê pastaran yani askerên Îranê ragihandin ku di aloziyên li Loristanê de endamekî wan jî hatiye kuştin. Ev 5 rojin li gelek bajarên Îranê çalakî hene. Millet ji rewşa xwe nerazî ye. Ez bixwe jê re dibêjim xela. Xela yani qıtlık heye li Îranê. Belkî ji ber ambargoya navnetewî ye, belkî hilberîn tune ye. Ya ew qas li hember hêzên navnetewî serî radikî ama tu tedbîra xwe jî nagirî. Yani problem e. Tedbîra xwe nagire. Fabrika tune ye. İnsan betal in. İnsan perîşan in. Yani nerazîbûnên esnafan ji bajarên Tehranê dest pê kir li gelek parêzgehên din belav bûn.
Jibili karkeran, jibili esnafan gelek welatî jî niha divan çalakiyan ciyê xwe digirin. Pêşî esnaf dikandar derketin çalakî, paşê jî welatî hatin tevlîbûn. Memur jî hene tabii. Memur jî têda cî digirin lê memur newêrin. Ji ber ku karê dewletê dikin. Dikarin ji kar werin avêtin, tirsawan heye. Eger nebûsa be, yani millet tevahî nerazî ye ji rewşê. Mesela êdî ev pêl çûye zanîngehan jî. Xwendekaran li hinek zanîngehên Tehranê jî nerazî bû nîşan dane. Hêzên ewlehiyê müdaxeleyê çalakiyan kirin, gelek kes kirin binçavan. Di nava kesên hatine binçavkirin de xwendekarên zanîngehê gelekin. Li bazara sebzeyan a mezin a Tehranê, li bajarê Lordeganê, Çarmehal û Bextiyariyê ev çalakiyên nerazîbûnê berfireh bûn. Dema hêzên ewlehiyê hewdan girsebela bikin di navbera wan û welatiyan da hevçûn derket. Ez dibêjim qey 2 kes hatin kuştin ji alî hêzên dewletê ve. Li Rojdatê Kurdistanê heta niha tenê li Loristan û Kîrmanşanê çalakiyên nerazîbûnê çêbûne. Li navenda bajarê Kîrmanşanê rojane kombûn çêdibin. Li Loristanê jî doh li bajarê Kudeştê çalakî hebûn. Yani ez dibêjim tamam, yani guherîn ve guherîn çêdibe li Îranê milletê me ji ber ku pir êşk şandiye merû dixwaze milletê Fars rabe serpiya ji ber ku ev dawa wan e jî. Ne tenê Kurd rabin û Kurd werin darvekirin, Kurd werin girtin. Mesele ne tenê meseleya me ye. Em fêr bûne tim pêşengiyê dikin ji xelkê re. Li Tirkiye jî wisa ye. Mesela demokrasî me hemiyan eleqedar dike ama ê pêşengiyê dike ji demokrasiyê re, ê tê kuştin, ê dikeve hepsê em. Selahaddin Demirtaş da hepsê de ye çima pêşengî dike ji demokrasiyê re. Ya halbuki dermanê we hemiyan e. Yani milletê Tirk divê serî rake, bixebite, cehd bike ji bo demokrasiyê. Yani tenê îşê me nine. Îja li Îranê jî aynî wa ye. Mesela alozî derdikeve, yani askerên Îranê êriş dikin ser gel. Yani ew îdia dikin ku endamekî wan hatiye kuştin. Di vê naberê de tişta baş çi ye evan? Ev serokkomarê wan heye, evê ku nû hatiye hilbijartin, bizîşkiyan êdî rabû, ne tenê îro jî, doh û pêr jî. Rabû berpirsyariya bûyeran gir ser xwe. Yani dibêje eger îro însanê me feqîrin, divê em kesekî berpirsiyar nebînin. Mesele em e. Me çare nediye. Ew tiştekî pir baş e. Divê em çareserî bibînin. Em nikarin bi ambargoyê ve girê bidin, em nikarin bi hêzên derve re girê bidin. Nava me de birçîbûn heye, birçîbûn heye. Wan ha divê em hew didin çareseriyekê bibînin. Yani ev mikurhatina wan xweş e. Li xwe mikur tên. Yani îtiraf dikin ku problem ji wan e. Niha hevan na. Türkiye tabii sibê du sibe eger hêzên koalîsyonê bi pêşengiya İsraîlê eger êrişê ser Îranê bikin, İran nikare êdî xwe bispêre civakê. Civak ji guherîn û veguherînê re amade ye. Sibê êrişek çêbibe ji hundir ve jî eger serildana gel çêbibe dibe ku ev rejîm hilweşe. Di sala 2026 de hevanna Rojavayê Kurdistanê digêje statûya xwe. Em wî dizanin. Yani tiştek heye sedî sed divê em bawer bikin ne mümkün e ku Rojavayê Kurdistanê ji rewşa xwe ya îro şûnvetir biçe. Ne mümkün e. Yani devleta Tirkiye nikare. Hêz û quweta devleta Tirkiye tuneye êrişê me bike. Jaliyê fîzîkî ve êriş bike jî jaliyê mafdariyê ve jaliyê hêza navletîvî ve em li pêşin. Weke zemanê berê dewleta Tirkiye li gor dilê xwe nikare êrişê me bike. Müdaxale wê çêbibin. Çünkü dî em nebitenê. Yani ez dibêjim tu mana wî tune em ji dewleta Tirkiye bitirsin. Na. Yani ew jî nikarin. Muzanin 20 milyon milletê me Bakurê Kurdistanê hêviya me, baweriya me heye ew radibin serpiya ew ê pêşî li dewletê bigirin ji bo êrişiya Rojava nekin. Yani vê derê de ez dixwazim bigêjim wê encamê
ku di sala 2026 de Rojavayê Kurdistanê digêje statûya xwe ya fermî. Êdî otonomî dibe, federasyon dibe, xweserî dibe, konfederasyon sistema kantonal dibe, fark nake. Hemî aynî tiştin. Hemî jî ra dibêje xweserî. Xweserî yani merû bi serê xwe ne. Him detay hene. Mesela dewlemendiyên ser erdê bin erdê meriv bi navendê re bi paytextê re parve dike. Dahata sînoran meriv bi paytextê re parve dike. Ne mesele ye. Lê serweriya axa Rojavayê Kurdistan di destê te de ye. Ez vê jî ji were bibêjim. Mesela niha Rojavayê Kurdistanê ku derê ye? Dêra Zor, Raqa, Tebqa, Minbic vana ku derê ne? Niha di danûstandirê de wextê ku tu bibêjî temam ev bajarê Raqayê ser meselê dibêjim. Tiştê ku tune ye. Tiştê ku tune ye. Ser meselê dibêjim. Niha em tev dizanin êl û eşîrên Ereb hene jalî dewleta Tirkiye ve hatine kirin, hatine biçekirin. Sibê du sibê wextê şerek çê bibe, ev êl û eşîr pir bi rehetî dikarin li hember Qesedê şer bikin. Her çend zarokê wan di nava Qesedê de hebe jî. Wekî li min biçî çêbû. Mümkün e. Niha merû çi dike? Merû dibêje tamam. Ev êl û eşîrên Ereb ku dixwazin bi Şamê re bijîn, tekerem kin. Her cem heteşê buwan re bijîn, ercî erdê we ye, bajar jî bajarê we ye. Hûn naxwazin xweser bijîn. Hûn naxwazin xwe bi xwe rêve bibin. Kapasite we tune ye, mejiyê we tune ye. Ha biçin bi Şamê re bijîn bila ew we bi rêve bibin. Hûn ji alî merkezê ve werin bi rêve bibin. Ama em wekî bajarên din, Hesekê, Qamişlo, Kobanî, Girê Spî em ê dewr bigirin ji dewleta Tirkiye. Serêkaniyê em ê dewr bigirin ji dewleta Tirkiye. Dîsa jî Efrîn. Efrîn hinek dûr e, dîsa jî. Van deran hevano ev derwe bigêjin statûyekî xweser ew ê bi serê xwe werin bi rêve birin. Yani milletê wê derê xwe bi xwe rêve dibe. Serweriya axa wê derê jî yani toprak egemenliği dibêjin. Yani serweriya axa Rojavayê Kurdistanê bikeve destê Kurdan. Yani Şam kengê bixwaze nikare were wê derê guherînê çê bike. Yani Kurdan ji wê derê derbixe, Ereba bixe wê derê nikare. Çünkü serwerî di destê me de ye. Ew mühim e. Baş e? Îja aynî tiştî hevalno ev em dayînin aliyekê Rojavayê Kurdistanê ê min baweriya me bi sedî sed pê heye. Ne tenê bawerî jî agahiya min jî heye. Agahiya min jî heye. Yani 2026 de ev tişt çê dibin. Hatta dibe ku em sînorê xwe berfirehtir jî bikin. Yani min ji were got dibe ku em bajarek du bajar ew bixwazin bi Şamê ve werin girêdan qet nexeme bila werin girêdan. Lê dikare berova jî bibe. Mesela Swêda herêmên Elewiyan dixwazin bibin perçeyekî Rojava ew ê xweser xwe bi rêve bibin lê pergal aynî ye, sîstem aynî ye. Yani koordînasyonekî wê hebe di navbera herêma Rojava a Durziyan û a Elewiyan de wê koordînasyonekî hebe. Aynî tiştî ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî mümkün e çê bibe di sala 2026 de. Yani em pê hesiyan ku İsraîlê xwe amade kiriye di sala 2026 de dîsa müdaxaleyê Îranê bike, rejim îjar hildiweşe. Rejim hilweşe li wê derê valahiyekî ciddî ya otorîte çê dibe. Kurd li wê derê dikarin pêşengî bikin, dikarin xwe bi xwe rêve bibin. Ev jî bûyereke mühîm a 2026 dikare çê bibe hevalna. Niha dewleta Tirkiye dibêje em tu car destûr nadin ku xetayekî weke ya li Iraqê çê bibe. Êwan hebûna Herêma Kurdistanê weke xeta dibînin, weke şaştiyekî mezin dibînin, kêmasiya xwe dibînin, divê me çawa çokê xwe dixin yani divê me çawa destûr da ku me çawa destûr da Kurdistan çê bibe. Baş e? Angiya wisa dayînin. Îja dibêje em naxwazin aynî xetayê li Sûriyê bikin. Ne xeta ye. Çêbiye jî. Dibe em naxwazin aynî xetayê li Îranê bikin. Ew jî ne xeta ye. Ew jî çê dibe. Sedî sed çê dibe. Yani edet wisa ye. Niha tev wextê derket, tev derdikeve.
İşi te tine tu tavera beji tavo dernekeve. Ew tav derdikeve. Xwaza wisa ye. Milletê Kurd muheqeq digêje xweseriya xwe. Çend sala ew ê xweser bijîn, başê eger van herêmên Kurdistanê hevanna nabe em qirar nadinê. Mesela tu nikarî qirar bidî tu bijî em Kurdistanê çê nakin. Mesela hin hevalê me hene dibe Kurdistan îcab nake. Tu bibêjî îcab dike, îcab nake otomatik çê dibe. Çawa çê dibe? Ya ji te re bêjim çawa çê dibe. Niha mekteba te heye ne? Mekteba te heye dibistan li Bakurê Kurdistanê. Müfredatekî te heye. Tu tişta fêrî zaroka dikî. Aynî pirtûk li Rojavayê jî tê xwendin. Aynî pirtûk li Başûr jî, li Rojhilat jî. Çi dibe? Wê demê komîsyonekî tê taybet ya netewî ya perwerdê çê dibe. Ev komisyona netewî a perwerdê êdî dersan hazir dike, dişîne her çar perçeyên Kurdistanê. Mesela nivîskarekî te heye, Helîm Yusuf, ne? Helîm Yusuf aydê kîjan perçê ye? De were bicih bike. Tu dişînî ku derê? Ji Rojavayê? Na. Mesela ji Rojavayê. Li Rojava dibe ku hatibe dünyayê. Ama herî zêde li Bakur tê xwendin. Li Başûr jî tê xwendin. Kurdên Rojhilat jî dixwînin. Çi dibe? Dibe nivîskarek netewî. Wê demê yeketiya nivîskarên netewî çê dibe. Yani tu bixwazî, nexwazî ew Kurdistana netewî çê dibe. Em ji vê re dibêjin yeketiya netewî. Yeketiya netewî wextê çê bibe, netewa Kurd derdkeve seriya avê Kurdistanekî serbixwe çê dibe. Û çaxê tu dibêjî ya maneya sînoran şi. Tu dibî weke Swîsre. Mesela Rojava dibe kanton, Rojava dibe kanton, Bakur dibe kantonekî din. Du sê kanton jî dikarî derxîne meselê. Rojhilat jî wê demê ew dibe konfederasyon. Hemî kantonan dikî yek dibe konfederasyon. Yani weke çatiyekî çê dibe, dibin wê çatiyê de jî her herem xwebixwe rêve dibe li gorî taybetmendiya xwe. Îja naberê de Zaza, Soran û Lor û çi bixwazî herkes li gorî xwe dikare xwebixwe rêve bibe ama hemî jî girêdayî jorin. Bi riza dilê xwe girêdayî merkezê ne. Çima bi riza dilê xwe? Ji ber ku fayda wan heye di merkezê de. Ya hevanna. Yani ê min baweriya min sedî sed pê heye. Qet şik û şüpha min tune ye. Em bixwazin, nexwazin Kurdistana serbixwe çê dibe. Hele bila Rojhilatê Kurdistanê çê be, hele bila Rojava çê be, em bibînin ka çawa çê dibe. Îja ne tenê ew e, min çend care ji we re bas kiriye. Mesela ew qasa dewlemendiyê me arkeolojîk hene mesela ne? Em tiştan dibînin. Ha ez biçim hin eserên arkeolojîk ez bibînim, peyda kim. Yani ji komisyonê me arkeolojî hene. Ez van berhema li ku derê veşêrim. Mecbur dibim ku derê diçim dibim cem komisyona netewî ya arkeolojî. Ya tiştî wisa çê dibin. Em mecburin. De ne destê me daye? Çêkirina em viya bînin daynin ser masê. Çêkirina Kurdistana serbixwe mecburî ye. Em bixwazin nexwazin mecburî çê dibe. Ha hûnê bibêjin hevalekî ji min re digo Kurd pir çûne Tirkiye êdî manewî tune. Hevan na. Kurd dikarin biçin Xorasanê jî, Kurd dikarin biçin Tirkiye jî, dikarin werin Ewropayê jî. Li Ewropayê 3 milyon Kurd hene. Ji min re çi? Ew Kurdên li sürgûnê ne, Kurdên li dîasporayê ne. Li her derê dünyayê tiştî wisa çê dibin. Yani ji Kosovoyê jî pir însan li derve ne, hêjmara wan 2 milyon e. Ez dibêjim ji we re li Kurdistanê 2 milyon Kurd bimînin jî têra çêkirina dewletê dike. Ama ême hêjmara me pir zêde ye. Yani têra hev dewleta dike. Em dikarin ava xwe de hev dewletan ava bikin, dîsa bes e. Mesela yeketiya netewî mühîm e hevanno. Ez tu car naxwazim nakokiyê dubendiyê bixim navbera rêxistinên Kurdistanî, navbera milletên Kurdistanî, devokên Kurdistanî, ez li dijim. Ez xeta netewî diparêzim, yeketiya netewî diparêzim û dibe em tu carî di nava xwe de nakokiyan zêde nekin. Em nakokiyan her roj kêmtir bikin. û em bi zimanê xwe biaxivin ve ya mühîm e. Êdî Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Yaşar Güler da xeftinekî xwe de dîsa
tırsa devlete hatine zaman hevanla. Yani bir kabus. Le Suriye'ye cirana me dibêje Bi pêwendiya bihêz a ku melgel desthilata nû daniye û mekanîzmayên hevkariyê yên ku melcem Iraqê ava kirine roleke wana mezin di bêhêzkirina têgihîştina hevpariya ewlehiyê de heye. Êdî di vê qesedê di demekî kin de li gorî peymana dehê adarê erkê xwe bi temamî bîne cih. Pir komîk. Ji bo serkeftina vê pêvajoyê ev pêdiviyekê nayê înkar-kirine. Di derbarê vê yekê de helbesta dewleta me zelal e, tu cih ji bo dudiliyê tune ye. Yani ez dixwazim divê carekê din bînim bîra we em rê nadin rêxistinên terorîst di serî de PKK, YPG, qesede berdewamiyê bi çalakiyên xwe yê li herêmê bidomîne. Niha dibêje bi hevahengiya sazî û dezgehên me yani bi hevkariya saziyên me ê pêwendîdar bi diyalogeke nêzik a rêveberiya Sûriye re me pêvajoyê baweyekê hişyarane û aqilane em bi rêve dibin. Divê me serî divê me ew kiriye. Ji Şamê re me gotiye. Eger qesede li gor dilê we tev nagere û hûn jî bikevin nava biryarekî divê zanibin ku em li keleka we cih dikirin. Tamam. Tamam. Kan binêrin. Kan binêrin wê çi abe. Vê dünyayê de kî mafdar be ew bi ser dikeve hevalno. Kanûnên daristanan bi kêr nayên. Ne mümkün e. Dewleta Tirkiye çi qas bihêz dibe bila bibe nikare milletekî mafdar ji holê rake. Hûn ê bibêjin milletê Ermenî ji holê rakir, Asûrî, Suryanî ji holê rakir. Ew beriya 100 salan bû. Mümkün bû. Wê demê medya civakî tune bû, televizyonê me, rojnamê me tune bû, hevalbendê me tune bûn. Anha tam berwajî ye. Em hene. Mesela di aynî saniyê de her yek ji me em dikarin milyonan insanan bixin nava hereketê serî rakin, em dikarin welatê Ewropayê jî rakin serpiya. Dewleta Tirkiye yek mirîşkekî me jî bikuje, em dikarin bi milyonan insanan bixin nava hereketê. Vaya mühim e. Mirov dikare. Hevanna. Ji ber vê go nedin gefên dewleta Tirkiye. Rêca min ji we ew e tu caran gefên dewleta Tirkiye ji xwe re weke tehdît nebînin. Mîna çi bibînin? Mîna heywanek li gorî xwezaya xwe hereket dike. Ji we re gotiye. Mesela gur li gorî xwezaya xwe hereket dike. Hirç li gorî xwezaya xwe hereket dike. Mesela kûçik li gorî xwezaya xwe diewtê. Niha ev cîranên me li gorî xwezaya xwe daxifin. Gefe, tehdît e, êrişe, dikeve Efrînê dernakeve mesela vê zivistanê. Ha vê ji we re bêjim. İnsanên me yên ji Efrînê koçber bûne, Serêkaniyê koçber bûne, vê zivistanê di çadiran de dijîn. Min nexwest ji we re bêjim. Yani êdî em ketine wê rewşê ku em rastiyê xwe vedişêrin. Rastiyê xwe vedişêrin. Veya şerma me ye. Ya insanê me min dîmen temaşe kirin ya. Mesela çi heqê dewleta Tirkiye heye mesela insanê min mecbur bike ku li Rojavayê Kurdistanê di çadiran de bijîn. Mesela çi heqê vê dewletê heye. Yani ev ne işi henekan e. Mesela 100,000 insanê me di çadiran de dijîn. İji agir vê dikeve, îca agir bi çadiran dikeve, şewa dert dikeve. Dewarê safî dike yani. Ev devlet rabiye bi mira pêvajo daye dest pê kirin, divê were em li hev werin. Ya arkadaş, hûn ne insan? Yani em nizanin aştî çi ye? Beriye her tiştî divê merov niyeta xwe ya pak nîşan bide. Merov bibêje arkadaş, min bajarê we dagir kirin, min destanî ser zeviyê we û mal û milkê we, min çeteyê xwe lê bicih kirine ka binêrin ez niyeta min a pak heye. Ez dixwazim ji wan dera dûr kevim, çeteyê xwe jî vekişînim, milletê xwe bişîne wê derê. Mîna ku tiştekî nebû be. Ew kamp bila hemî belav bin. Bila însan biçin ser mal û milkê xwe, zeviyê xwe. Dewleta Tirkiye heta vê neke di çavê me de dewletekî durrû ye, dewletek ne samîmî ye, dewletek ne durist e. Ev dewlet ne li Rojava ne li Bakur.
tu fayde nademek kurda. Ejvara bejim ana fayda med ve pivajwe de heye ew jî bi xêra aqlê tevgera Kurd e. Binêrin tevgera Kurd a xwedî tecrübeya 5 salî stal û du MHP vajwê dest pê kiriye pir baqilane birêve dibe. Heta niha em neketine zerarê. Lê rastiya xwe jî dibe em bizanibin. Em neketine zerarê. Me ji vê pêvajî fayde dîtiye. Ne ji ber ku niyeta dewleta Tirkiye baş e me fayde dîtiye. Ji ber ku tenê em zanin kontrol bikin. Anha Hereketa Kurd Rêzdar Öcalan jî di nav da em vê pêvajê rast birêve dibin. Dibin kontrolê de veya xweş e. Ji ber vê em jî fayde dibînin. Eger em biketana rehabetê û me bigota tamam dewleta Tirkiye hatike em jî xwe berdin niha em per perîşan bibin. Ji bo me pîvan hene hevan da. Pîvan çi ne? We çi were axaftin bila were axaftin dibe em tenê 2% bikin. Axaftina li ser dawa Kurd û Kurdistan ji çarçoveya suç derketiye derneketiye. Bi vê ve girêdayî însanên me yên ji ber dawa Kurd ketine zindanê derketine derneketine. Veya pirsek. Her du behevan e. Pirsa din dewleta Tirkiye zirara ku daya Rojavayê Kurdistan e. Baş e. Wê zirarê telafî dike nake. Ji wan hersî deverên ku dagir kiriye ve dikişe ve nakişe. Ji bo me pîvanê ev e. A destpêk e. Beriya her tiştî ya. Beriya her tiştî ev her du pîvan ji bo me esas. Heta ku van her duya neke vekişîna ji bajarên Rojavayê Kurdistanê vegera koçbera ev yek ya din jî tekoşîna ji bo Kurd û Kurdistanê ji çarçova suç derkeve însanê me hepsî serbest were berdan. Hatta ev her du nebin ne mümkün e em bawer bikin ku dewleta Tirkiye samimiye durust e. Yani icap nake em idî wekî din pirsa sêyem icap nake. Şik û şüphe jî icap nake. Serî sed em zanin ku dewleta Tirkiye ne samimiye. İcap nake tu bikevî şüphe. Yani her tiş ne girêdayê me anha em pêvajê dibin kontrolê de birêve dibin ew qas e. Lê ew jî astengî derdixin hevan no. Yani ew jî bi qasî xwe hene yani. Mesela Türkiye'de jera dibêjin kalem, em ji Kurdî de jera dibêjin Erebî jî wisa dibêjin kalem. Ji bo dengê qeydê ji bo em qedemê bêjin tişta ku em pê dinivisin wê demê em dibêjin pênûs. Tamam. Jara me jî yani xwaro. Kes, belê. Debistan ne başlar? Lo derê çenekê bila ji bo hemû hevala hebe. Fazla. Ji ber dest Evet. Mesela böyle ki Darbixin arastî em fikirîn ji bo civak û ji bo gelê mûşem dikarin kîjan xebatan li darbixin arastî gava yekemîn de ji ber ku qada min rasterast ew e projeyên li ser ziman û çandê hat bîra min û em hatin bi kesên şaredarî de bi vî karê re mijûlin em bi hev re axivîn û me biryara vekirina kursa Kurdî da û ev bu hefteya duyemîn me dest pê kir.
Arastî di merheleya asta yekemîn de ji bo xebatkarên şaredariyê me polekî vekir û bi rastî jî gelek heval beşdar bûn. Me ji 18 berfanbarê heta ne 26 berfanbarê ji bo gel hemû gel me serlêdan vekirin. Eleqe û daxwaz gelek e. Em ên polên nû jî vekin li gor asta xwendevanên ku beşdar dibin û dixwazin beşdar bibin. Bi rastî wekî destpêkekî me tenê gavekî avit hêdî ast bi ast pêl bi pêl înşallah me xurt bikin û polên xwe firehtir bikin. Yani dibin banê şaredariyê de yekemîn care li Mûşê xebatê Kurdî hat darxistin. Ev cara yekemîn e di dîroka şaredariya Mûşê de bi vî awayê me dest pê kir. Beriya vîya kursên taybet filan tiştên bûyî rengî mixabin derfetinên bû. Tenê li zanîngehê beşa ziman û edebiyata Kurdî hebû. Lê ew jî tenê ji bo xwendevana. Ji bo gel yekemîn car wekî saziyekî derveyê akademiyê şaredarî vî xebatê vî projeyê da dest pê kirin. Bi vî awayê. Ya ku serlêdan qediya em ê piştê sersalê îhtimalek mezin hefteya yekemîn a sala nû em ê ji bo hemû kesan pola xwe veke. Gava yekemîn de em ê tenê polekî veke. Ez jî ji dil vî karî dikim bi rastî. Yani hevalan pêşniyar kirin ku em dikarin şerdeyê re çi bikin. Anha ji ber konjektûr wê ji me re anî. Ez bi dil rojê heftê rojekî xwe didim vir. Lê pişt re ku bernameyekî plansaziyekî me ava kir, em ê pêl bi pêl rojên xwe, saetên xwe, hefteyên xwe û polên xwe zêdetir bikin. Lê hefteya yekemîn a sala nû pola ku ji hemû gel beşdarî çêbûye em didi dest pê kirin. Baş e, dibêjim ew xwaz besê ji bo zimanê Kurdî em jî hevalê xwe, mamosteyên xwe, însanên xwe li wê derê pîroz dikin, em êvî dikin demên pêşî me de xebatên hêjatir bikin. Hevan hûn zanin berfbarî şaredariyê me ne amade bûn. Çima ne amade bûn? Li Amedê mesela ne qirêver hene, ne makîne hene. Çima wisa nizanim. Ne wekî Ewropayê. Li Ewropayê berf dibare serê sibê mir dibîne tiştek li erdê tune ye. Xwe davêjin, paxij dikin, herkes çekarê xwe. Bandora berfê em pir hîs nakin. Lê li Bakurê Kurdistanê me dît îro kaos çêdibe. İnsan nikarin biçin karê xwe. Ev jî hinek zorê li me dike erî ku em hinekî tedbîran bigirin. Hevan no. Ez xatir ji we bixwazim me dibêjim ew qas bes e mala we ava hûn her hebin. Hebûna we xweş e bi hev re em hebin baştir e tevî. Min çi ji we re digot di demekî kin de em hêvî dikin Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe tev serbest werin berdan. Sibê em ê bi agahî nû çên nû bi hev re bin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan.